Hêja, hêvî dikim hûn tev di baş bin. Ji xwe mijara waneya me yan jî waneya me helbestik e. Aneka em ê helbestvanê xwe jî binasin. Her wiha mijara wîna di ser yan jî derbarê çi de ye em ê xal bi xal bixwînin û em ê bidin şîrovekirin. Ji xwe destpêkê em dixwazin wilo piçkî helbestvanê xwe ronî bikin da em karibin helbestan wîna jî bixwînin û şîrove bikin. Helbest helbestvanê me Sebrî Botanî ye. Sebrî Botanî li ji Rojavayê dibêje ku di zaroktiya xwe de destpêkê li dibistanê yan jî destpêka wê ji dayikbûna wîna Ji xwe bi du awaya hatî gotin, hin nan gotî di 1925 an de û wek di pirtûka we de jî hatiye destnîşankirin ku di 1936 an de li Sêgirka ji dayik bûye û dibêje di destpêka wêna de di dibistanê olî dixwendiye, demeke kurt ji xwe di wa dibistana dixwediye, dev jê qeriyayê û çûyî di dibistanê ê fermî de xwendiye. Di bê demeke di wir dixwendiyê her wiha di wir de jî dev ji xwendina xwe qeriyayê, bê bêhtirî xwe di kar û xebatên ê siyasî de kar kiriye, her wiha bi helbest helbestan jî mijûl bûye, gelek helbest nivîsandine, ji xwe du yan jî sê dîwan ji xwe di waneya we de bêhtirî wêna du dîwan dane destnîşankirin, dîwana a bi navê. Şîn û Şadî û Dîwana a Dilistan. Ev her du êgo di hundirê waneya we de hatine nîşankirin lê dîwanek wî di jî heye ew jî pir bi nav û deng e, Dengê Metîn û Cûdî û gelek nivîsên wî hene, helbestên wî hene û pirtûkên wî hene ku nehatine tomarkirin ya jî nehatine çapkirin. Ji xwe divê di 1998 an de li Nerwêcê miriye. Gava ku em bêjin li Nerwêcê ev tê wateya ku çiqas zor û zehmetî di vê dekê dikişandiye, ji xwe em zanin pê ku sîstema rejîma Be'es li vê dekê bû, li vê dekê tu carî kesî kurd nikarîbû ber xwe bida yan jî bikarîbû bigota ez kurd im yan jî bi zimanê xwe binivîsanda, bixwendaya. Ji ber vêna jî neçarî koçberiyê bûye, dewletê ê ji derve bi cih bûye. Û li Nerwêcî jî miriye. Aneka em ê helbesta wî bixwînin û em ê tê de jî mijara ku derbarê wê de nivîsandî em ê bînin ziman. Ji xwe helbesta wî na cotyar û zevî. Zevîkê ez negêjim, te ji bîra xwe bavêjim. Em bala xwe xweşik bidin xal bi xal tiştê ku di vê helbestê de nivîsandiye ku çawa ew zevî û cotyarî kiriye weke sembolîk. Zevîkê ez negêjim te ji bîra xwe bavêjim. Zeviya xwe dibêje dibê ez negêjim ku ez te ji bîra xwe bavêjim. Tu her dem di bîra min de yî. Ez tu carî te ji bîra xwe navêjim. Bizane ez çi dibêjim kul û derdan vedirêjim. Bê nas bik ji zeviya xwe re wek zevî danî pêşiya xwe pê re daxive. Bê bizane bê ez çi dibêjim, ez kul û derdê xwe vedirêjim, vedirêjim û gava ku mero hiriyê vedirêj vedirşîne. Ew jî eynî wê nayê. Gava ku mero ji hev dixe, dibê ziwa kul û derdê xwe tê dixebit û min ji hev dixe. Ser û bin jan û êş im, hew vê janê vedikêşim. Dibê ez ser û binê xwe gişî jan im. Jan ew jî êşa a herî dijwar e. Ez jan û êş im, hew vê janê vedikêşim, ez hew karim vê jana xwe bidim alî û ez tê nehizirim. Her dem ew jan di bîr û baweriya min de ye. Heke te neparêzim bizane ez newêrim. Di vê dekê de çi dike? Sozekê bi zeviya xwe dide. Dibê ku ez te neparêzim bizane ku ez nemêrim. Zevîkê bo te dibêjim natirsim ez diwêrim. Vê dekê de hêza xwe jî dide diyarkirin. Bê zevîkê ez ji bo te dibêjim natirsim ez diwêrim. Ez tu carî ji dijmin û desthilatdarê ku bê ser te ya te ji min bistîne ez natirsim ez diwêrim. Mêrim têra xwe fêrim, xwedanê tevr û bêrim, bê ez mêrim, ez têra xwe fêrim. Min pê têra xwe jiyan nas kiriye. Min têra xwe nas kiriye bê em bêjin doza min çi ye, her wiha mafê min û heqê min yan jî em bêjin mafê min û berpirsyariyê min jî çi ne, xwedanê tevr û bêr im ji xwe tevr û bêr her du jî alavên ku di cotyariyê de tên bikaranîn. Cotyarê destqilêr im neviyê kawê dilêr im. Kawa kî? Kawayê dilêr tê wateya kawayê hesinkar ê ku pêta agir a Newrozê vêxistiyê ji xwe ew pêtaya bû çi? Bû nîşana a serfirazkirinê, nîşana ku ji desthilidara xelas bû. Bê ez neviyê wî kesî me, cotyarê destqilêr tê wateya cotyarê ked didê dide. Cotyarê destqilêr ji xwe gava ku mirov di zeviyê xwe de kar dibe distê mirov qilêr dibine. Ji ber vêna ji bê keda min vê zeviyê de heye. Ez neviyê Kawayê Dilêr im, ez neviyê Kawayê Hesinkar ê ku serfirazî di xaka xwe de diyar kir. Soz bid yar ez soz bid yar te bikêlim ji bo zordar te nehêlim. Soz dide go yara xwe ji xwe zeviya xwe kirî wek yar. Çiqas mero ji evîndara xwe hez dike ew jî gotî soz didim yarê ez te nehêlim, te nekêlim yanî ez dev ji te neqerim û ez ê bi ji zordar kesê destheledar ez te tu carî nahêlim. Serê çepel vehêrim nav axa te veşêrim. Çepel kesekî qirêj e, kesekî gurrî ye. Ne ew kesekî ku ne enî mero jê aciz dibe, mero ji wêneyî wî yan ji dirûvî wî ne aciz dibe. Dibê ew kesê çepel tê wateya kesê destheladarî ku hatî ser axa te. Ez tu carî te zê serî wî na vehêrîm an jî zê serî jek yan jî ez ê wî tu nebikim. Tê wate va tiştin sembolîk in yan jî tiştin mecazî ne ji bo ku wateya wê a xweştirîn bigihînime. Serê te vehêrîm yanî ez ê te tu nebikim nav axa te jî ez ê te veşêrim yanî ez ê te tu nebikim te di nav axa wê de jî veşêrim. Yan xwîna xwe birêjim hingê bêtir digihêjim. Yan jî ez ê jiyana xwe ji bo zeviya xwe, ji bo xaka xwe, ji bo axa Kurdistanê ji xwe bêtirî wê nabê dide diyarkirin. Ez ê xwîna xwe birjînim bê ji xwe wî çaxê bêhtir ez digihêjim û dibê asta a herî bilind di jiyanê de asta şehadetê ye. Serbest û şad û têr im, şehîdê xakê xakê zêr im. Bê wî çaxî ez serbest im, wî çaxî ez şad im, wî çaxî ez têr dibim, ez dibim şehîdê xaka zêr. Ji xwe zevî yanî berhemdar e, zevî her tim zêr wek zêr dide. Ji xwe dibê gava ku ez şehîd bikim, ez dibim şehîdê axa A berhemdar a zêr. Li cem milet birêz im, li cem milet birêz im. Ji xwe gava ku kesek dikê asta asta a şehadetê gelekî birêz e. Li cem mirovan jî her wiha li cem Xweda jî tiştekî herî pîroz asta a şehadetê ye. Xwendekarê me delal ji xwe Helbestvanê me Sebrî Botanî tê dide diyarkirin di helbesta xwe de bi awayekî sembolîk ku tê de ji me re pesnê yan jî qala zeviyê xwe dike, dikin mîna ji xwe Kurdistan dikin mîna zeviyê xwe. Êş û azarê xwe tê dide diyarkirin, her wiha hazirbûna xwe û soz dide ku wê zeviya xwe ji destê desthiladaran derxe û biparêze. Ji xwe wekî ramana bingehîn jî em karin vêna derxin ku êş û azarên yan jî êş û dilsojiya helbestvan di derbarê zeviya wî de yan jî xaka wîna de. Hûn karin wêna jî wekî ramana bingehîn binivîsînin. Xwendekarê me delal pirsê xwe jî em ê çareser bikin. Gotî nivîskar pesnê çi dide? Pesnê welatê xwe Kurdistan dide. Pesnê zevî tê wateya welatê xwe Kurdistan dide. Pesnê. Pesnê welatê xwe Kurdistan dide. Pesnê zeviya xwe yan jî Kurdistanê welatê xwe dide. Kurdistan ji xwe welatê wî ye, welatê xwe dide. A dîtir gotiye Malika duyemîn a helbestê şîrove bike. Ji xwe malika me em dibînin ku bi awayekê çi hatî nivîsandin, her malikek yek, do, sê, çar rêzik in, ji xwe ji vêna re dibêjin çarik. Yanî ew malikê ku ji çar rêzikan pêk tê ji wan tê gotin çarik, ev malika yekê ye. Ana em bên malika xwe A didwa, ser û bin jan û êşim, hew vê janê vedikêşim, heta heke te neparêzim bizane ez nemêrim. Helbestvan dide diyarkirin ku nabe nema kare êşa êşa welatê xwe bide alî lê belê soz dide ku welatê xwe biparêze. Helbestvan di dide diyarkirin ku nema kare nema dikare êşa welatê xwe bide alî lê belê soz dide ku wê biparêze. Biparêze. Temam, helbestvan dide diyarkirin ku nema dikare êşa welatê xwe bide alî, lê belê soz dide ku welatê xwe biparêze. Eynî mîna şîrovekirina vê malika a duyem e. Ji xwe xwendekarên me yê delal cûreya ku helbest pê hatiye nivîsandin ji xwe me gelek cûre dan diyarkirine. Me got helbestên ê pastoral hene, ê lêrîk hene, ê destanî epîk hene, ê şanoyî hene, ê hînker hene. Ev helbesta ye dikeve bin beşê helbestên ê pastoral, ê xwezayî. Em dibînin ku çawa pesnê yan jî qala xwezaya zeviyê dike, ku çawa tê di kar û xebatê xwe dike, her wiha sembolîk e ji ber ku vê helbestê de zevî kiriye wekî sembol ku tê de karibe qala welatê xwe jî bike. Xwendekarê me Delal ji xwe me nas kir ku helbestvanê me kî ye, mijara helbestê derbarê çi de ye, Her wiha pirsên xwe me dan çareser kirin. Ramana bingehîn jî me derxist anaka em digihêjin rêzimanê waneya xwe. Xwendekarê me delal me got me waneya xwe em bi dawî dikin lê hema em gihaştibûn rêzimanê waneya xwe ji xwe rêzimanê me li ser tîpên siwar yan jî keljandinê. Hin ji wan dibêjin tîpên siwar, hin jî ji wan dibêjin tîpên keljandinê. Ji xwe ew jî sê tîp in. He, we, ye. Ev her sî tîp ê siwar in yan jî ê keljandinê de. Ev haya erkê wan çi ne? Ana di destûrê zimanê me yê kurdî de Tu car du tîpên dengdêr nayên gel hevdu. Ji ber vê na neçar dibe ku tîpeke siwar yan jî tîpeke kevjandinê têkeve navbera wana de ji bo ku derketina wê peyvê hêsan be, xweştir be. Wekî çi? Em bêjin. Wek mînak em bêjin dê. Dê bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye. Gava ku ez bêjim diya min, ez wê diyê bikim a xwe, ez bê diya min. Bala xwe bidinê di vê dekê de çi çêdibe? Em bînin ku du tîpên dengdêr tên gel hevdu. Dê a min. Min e heta derketina deng ji devê mirov ne xweş tê. Yanî ne hêsan e, ne xweş. Tê tê deng tê mero. Ji ber vêna em çi pêwîstiya me bi çi heye? Bi kejandinê heye. Yan jî tîpek siwar. Tîpa siwar tê wateya ku dikeve navbera wan de siwar tê. Ji ber vêna jî tê wê wateyê. Diya min. Temam? Ji xwe tiştekî dîtir heye aneka bêhtirî wêna em di vê dekê dişîrove bikin di guhertina dengan. Yanî gava ku tîpa siwar hat Ji xwe ev tîpên siwar hin ji wan dibêjin nîv dengdêr. Yanî dengdêr eva ji wan dibêjin nîv dengdêr. Evaya dengdêra dirêj ne. Dengdêra dirêj dengê wê pir dirêj e. Ev jî nîv dengdêr dibe wek deng û nîvik. Giran tê. Diya, dêya min. Ne? Besê gava ku em bi lêv dikin em bê çi? Di, diya min. Ne? Çima? Em kurd dikin vêna em dikin dê. Di. Bala xwe bidînê. Em dikin diya min. Ev dengê dirêj çi pê hat? Kurt bû. Bû ê. Çima? Ji ber ku ev tîpa dengdêrî kurt a bi xwe wek nîv dengdêrê tê hesê. Ev jî nîv dengdêr dibe çi wek dengdêrekî derdikeve. Ji ber vêna jî ser lêvkirina wêna hêsan tê. Em bêjin çiya. Wekî mînakek dîtir çiya çiya gava ku ez bêjim wekî rengdêrekî pê vekim yan jî ez wekî sîfetekê bidêmê dê ez bêjim çiyayî Bilind. Ana berî ez vê nadeynim çiya ê bilind. Ne? Giran tê. Çiya ê bilind. Dibînî ku bilêvkirina êna pir giran in. Ne? Ji ji ber vêna de bi çi dixin navbera wêna de tîpeke keljandinê. Tamam? Tîpa keljandinê gava dikeve navbera wana de bilêvkirina êna Pir xweş tê û pir hêsan jî dibe. Di çiyayê bilind. Di hin caran de me got ji xwe di yanî ana vaya ji xwe tîpeke dengdêr e bes nayê guhertin ji ber ku bi awayekî hêsanî ji devê me re derkeve. Tîpên ê ku em bînin ku gelekî eşk in, dirêj in, ew tîpana astengiya wêna ku tîpik ew û yekî dîtir pê berke gel hevdu gelekî astengî çêdike, ew tîpana kurt dibin. Wek mîna em bêjin rê. Rê tîpeke dengdêr a dirêj pêk hatiye ê gelekî dirêj e. Riya min. Riya min pir dirêj e. Wekî hevok. Riya min. Vê dekê em çi dixin navbera wana de? Tîpeke keljandinê yan jî tîpeke siwar. Lê di vê dekê de divê ku em çawa bikin xwendekarên be û guhaneka di mînaka dijî me da diyarkirin, divê ku ev ê kurd bibe. Wê bibe çi? Riya min. Riya min pir dirêj e. Wekî mînakeke dîktir dîtir jî ba Ji bo ku ana ba em zanin pê ku navdêr e. Ji bo ku ez karim wî navdêrî hevalnavekî jê saz bikim. Ba Ez hevalnavekî ji xwe hertim ji bo ku hevalnav bê sazkirin bi alîkariya qertafa î tê sazkirin ne. Îca ez deynim ba î nexweş e. Ez çawa ez bihêlim ku xweştir derkeve? Gava ku ez tîpeke kenjandinê têxim navbera wê de wê bibe çi? Bawî. Bawî kesê ku nexweşî heye, nexweşiya bayê ew jê re dibêjin bi filan keso bawî ye ne. Ew jî eynî tê wê wateyê bala xwe bidênê dê ku ew jî ketî navbera wê nade. Ji xwe bi gelek awaya tên wek he jî heyî ku têkeve navbera wê nade. Her wiha we, her wiha ye. Wek mînak jî em karin bêtir bînin ji bo ku bêtir ji wir zelal bibe. Wek ana em deynin stû. Ji bo ku em her siyar jî em kar bînin stûyê bi ji xwe her zaravekî ji zaravê kurdî bi awayekê dibêjin ha. Hin jê bêjin stûyê. Stû ji xwe avaya ji ber ku. Çi ye? Gelekî dirêj e, kur dibe. Stûyê, hin jêr bêjin stûyê, hin jêr bêjin sti, stuhê. Stuhê, hin jêr bêjin stûyê, hin jêr bêjin stûyê. Ji xwe bi hersî awayan jî tê bikaranîn. Temam xwendekarên me yî delal? Lê di hin peyvan hene yanî ji koka wêna di ew tîpa siwar ketî navbera du dengan de ew ji xwe ew nabêjin wala ew tîpeke siwar wek mînak em bêjin peyva diyar. Peyva diyar ji koka wê ye. Yanî ev tu carî em nikarin bêjin wala tîpa ye di vê dekê de a siwar e ji ber ku ji koka peyvê ye. Xwendekarê me delal em karin car di wek dubara kir ji tîpên siwar bêjin, me got di destûrê zimanê kurdî de tu car du tîpên dengdêr nayên gel hev du ji be i dibe ku gava ku hatin gel hev jî dibe ku tîpeke ji tîpên siwar têkeve navbera wana de wek mînak me got dê dibe diya min lê car cara gava ku tîpa dengdêr a berî tîpa kelişandinê tîpeke dirêj be Kurt bibe wek mîna em bêjin û bê rê riya min stu stûyê bi bingeha xwe de lê gava got wê dike ji kesekî re di vê dekê de em neçar in ku em kejandinê têxênê dê ew û dibi û yanî kurt dibe. Temam xwendekarê me delal em aneka bên ser kîte yan jî kite. Hin jêr bêjin kîte, hin jî jêr bêjin kite. Her du jî rast in. Yanî tu bêjî kîte jî rast e, tu bêjî kite jî rast e. Kite çi ye? Ew beşik ji peyvê ye ku bi carekê re ji devê mirov derdikeve. Beşik ji peyvê ye. Ana ez bêjim. Di bistan. Ev peyvik e. Ne? Bes gava ku ana ez bi lêv dikim vê peyvê, em bala xwe bidin bê em çawa bi lêv dikin? Di bis tan. Sê deng min derxistin. Ne? Her dengek ji wan dengan kîteyek e. Temam, me tu me çi nas kir? Kîte yan jî kite ew beşeke ji peyvê ye ku bi carekê yan jî ew deng bi carekê ji devê mirov derdikeve. Beşeke ji peyvê ye bi carekê ji devê mirov derdikeve. Yanî ev peyvaya ji sê kîteyan pêk tê. Sê dengên bi carekê ji devê mirov derdikeve pêk tê. Cûreyên kîteyan. Kîte ji tîpekê tenê jî pêk tê. Çawa? Hemû tîpên dengdêr di nava xwe de kiteyek in. Ji ber dengê wan hene. Temam? Lê tîpên dengdar ew ti carî bi tena serê xwe nabin kîte. Çima? Ji ber ku di destpêka waneya xwe ya berî wê me bir me got çi? Me got tîpên dengdar ew tîpên ku dengê wan qet tune ye. Yanî bi alîkariya tîpên dengdêr heta dengê wan derdikeve. Lê tîpên dengdêr ji ber ku dengê wan hene ew bi tena serê xwe jî dibin kîtak. Temam? De tîpên dengdêr. Wek mînak em bêjin çi? Azad. Evîn. Çawa ana em ê nas bikin ku tîpê dengdêr eynî ew bi tena xwe dibe kîtak? Ana ez vê vê peyva hanê ez bikim kîte ez ê çawa bikim? Ez ê bê a zad a zad. Em bala xwe bidênê bê çawa tîpa a ew bi tena xwe bûye çi? Bûye kîtak. Em bên a dîtir e Vîn. Bala xwe bide di deng ji devê min de dikevin. E. Vîn. Bi di kîte hatin. Temam. Bi cûreya yekê ku ji tîpekê tenê jî kîtak çêdibe ji xwe ew tîpanan tîpên dengdêr heme dibin kîtak. A didwa ji tîpeke dengdêr û tîpeke dengdar. Tîpek dengdêr. Û yek dengdar. Çawa yanî wek mînak? Ji xwe mînakê me pir in ne, hûn jî mejiyê xwe de bihizdirin, mînaka ji xwe re hazir bikin. Wek çi? Wek ax, av, al û her wekî din. Mînakê me pir in. Wek ez, ew, hûn, bigure ez, ew, te. Ev giştî jî. ji eynî yanî ji tîpek dengdêr û ji tîpeke dengdar. Mînak me anîn ber çav. A di sisiya tîpek ji xwe hertim jî xwendekar û ev jî wek tîbînî hertim di hundirê her kitêkê de dibe ku tîpek dengdêr tenê hebe. Car caran du tîpên dengdar in lê di hertim jî dibê ku tîpek dengdêr tenê hebe. Tîpek dengdêr û duyên dengdar. Wek mînak em bêjin mînak em bêjin dar. Bar. Xal. Ev giştî ku her wekî di ji xwe pir in mînakê wêna. Ve ku ana di bîra mirov di neyê lê hema û xweşik baş tê bihizirin gelek mînak henin. Dar, bar, xal û her wekî di. Ev giştik em bînin pê ku ji tîpeke dengdêr û du tîpên dengdar pêk hatine. Temam xwendekarên hêja. Ana em bên a dîtir ji tîpek tîpek dengdêr û siyên dengdar. Wek mînak reng. Em bêjin teng. Û her wekî din ji xwe gelek mînakê me hene. Bala xwe bidênê tîpik dengdar, yek dengdar, yek dengdar bû sê tîpê dengdar û yek jî dengdêr. Xwendekarê me delal me got ji tîpek dengdêr û tîpên dengdar ana me mînakê xwe da diyarkirin wek reng, wek teng û her wekî din. Ana em bên ser a mey pênca ku evaya ji xwe gelekî kêm in. Tîpek dengdêr e. Tîpek dengdêr û çarê yan jî çarên dengdar. Dengdar wekî stêr, stêrk. Mala xwe bide yek, du, sê, çar dengdar, yek jî dengdêr. Wek şikeft. Wekî stran û her wekî din ji xwe evana bi gelekî ev hebû ev peyvana em bînin ku gelekî kêm in a ku ji çar tîpên dengdar û tîpek dengdêr pêk tê. Temam xwendekarên me hêja me cûreyên kîteyan ku çawa pêk tên me nas kir destpêkê kîte çi ne me got ew beşê Ê biçûk e ji peyvê ku bi carekê ji devê mirov derdikeve, me nas kir ku kîte bi tîpên dengdêr ew hemû bi serê xwe dibin kîteyek, her wiha tîpek û tîpên tîpek dengdêr û yek dengdar, tîpek dengdêr û duê dengdar, Tîpek dengdêr û sê dengdar û sê tîp tîpek dengdêr û çar tîpên dengdar jî hene. Ana em bên ser her peyvek ji çend kîteyan jî ew jî bi çend awayan pêk tê. Car caran peyv ji kîteyekê tenê pêk tê. Peyv ji kîteyekê. Ji xwe ew çî peyv ha, peyvek ne tîp, peyvek ji kiteyekê tenê pêk tê mîna ev heme eynî wên ha. Wek a ne azad na, ax, dar, reng, hesp, stêrk ev giştik eynî wêna deng dikin, kîtak in. Tamam? Eme go me go ax, av, hesp, der, em karin bêjin stêrk. Ev giş çi ne? Ev peyvana giş çi ne? Giş kîtak tenê ne. Tamam? Ev du car nebûyê du kîte. Anaka gava go peyvek du kîte bin. Wek mîna azad. Kîtak di do ji du kîteyan pêk hatiye. Em bêjin çav yan jî em bêjin zikreş. Zik reş. Ev jî ji du kîteyan pêk hatiye û her wiha ji xwe mînakê me pir in. Peyvên ku sê kîteyan pêk hatiye. Peyvên ku ji sê kîteyan pêk tê. Pêk tên wek mîna em bêjin daristan yan jî dibistan. Daristan yan jî dibistan. Em bala xwe bidinê dengek di do si sê, yek di do si sê. Her wiha ji xwe ji çar dengan jî wê pêk bên û ji pênc dengan jî pêk tên. Dibe ku ji ê çar dengan û pênc dengan kêmtir bin. Wek ana em bêjin damezirandin. Bala xwe bidê pêveke çi dirêj e û em ana kiteyê wêna bijimêrin em bînin ku ji pênc kiteyan jî yan ji çar kiteyan jî pêk tê. Damezrandin ji çar kiteyan pêk tê û hin jê hene ji pênc kiteyan jî pêk tên. Temam xwendekarê me yê delal û hêja waneya me me got li ser helbest bû ji xwe destpêkayîna me helbestvanê xwe dan naskirin. Piştre me helbesta xwe da şîrove kir, ramana ê bingihîn û pirsên wina ji me çareser kirin. Cûreyê wêna ku bi awayekî pastoral her wiha sembolîk hatiye nivîsandin. Rêzimanê xwe jî me ser peyvên yan jî tîpên keljandinê ê siwar ku di rêzimanê kurdî de du peyvên dengdêr nayên gele dibe ku tîpek siwar dikeve navbera wana de. Ew jî çend mînak me anîn ziman û serkeftinê ji wan dixwazin.